Ên qedirgiran, rewşenbîr û kesayetiyên siyasî û partiyên Encûmena Niştimanî Kurdî, kesayetiyên olî û ayînî, gelê qedirgirana hûn tev ser sera û ser çava hatin. Bêguman em vê dê kom bûne. Ji ber semînara mamosta û nivîskar û parêzer Nayif Cibîro em vê dê kom bûne, semînara wî jî nakokiyê Kurda û bîrdanka windayî, El-Xilaf el-Kurdî we-Zakire el-Mefqûde. Em hêvî ne ku em û hûn tev de karibin şevbihêrkekî xweş li gel hev biborînin. Ji beriya her karekî pîroz pêwîst e ku em xulekeka bêdeng rawestin li ser canê pekrewanên Kurd û Kurdistanê. Wek hûn tev zanin naskiriye cîgirê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya ji dayikbûyê gundê Ne'metiyê ser bi bajarê Qamîşla Rengîn ve xwendina xwe Ji gundê Ne'metiyê dest pê kiriye li Qamişlo, derçoyê Zanîngeha Helebê wek parêzer yê beşê yasayî derçûwa sala 1988 de. Di jiyana xwe de tûşî gelek astengî û nexweşiya bûye ji layê rejîma Be'es û vê dawiyê jî Kesên ku niha Kurdistana me yê Rojava an Kurdistana Sûrî birêve dibin Apoçî ji rafê wa ve jî gelekî hatiye astengkirin û dadeleya kêm. Nasnama wî jê hatibû standin wek tu bêjî hatibî tecrîdkirin. Mamosta 14 saliya xwe ve tevlî karê rêzanî bûye, her wiha ji destpêka jiyana xwe de jî ku her kar û xebat û bizaf kiriye li ser beşê rewşenbîrî û nivîskarî tê de gelekî xwe westandiye heta wek vê roja îro. Yek ji guhdanên wî an lêkolînên wî li ser wek em bêjin ediyana, gelek diyanata, gelekî guhdanekî wek tu bêjî bilind dê mesalên ediyana û olî wan. Û bi taybetî dîroka Zeredeştî. Pirtûkê wî hene, pirtûkê wî hatine çapkirin. Yek ji wan a yekem pirtûka Zeredeştî. Ya diduwa Mukaşefat Zemen Cehîm. Ya sisiya Qîraat Tarîxî ye. Ya çara Wata Gotinên Bav û Kala. Ya pênca jî wek semînar projeyê pirtûkê ye. Em ê derfetê bidin mamosta Nayib Cibîro bila ew keremkê were semînara xwe pêşkêş bike, nakokiyên Kurda û bîrdanka windayî keremkin li gel çapkên we bila mamosta keremkin. Rastî gelekî berfireh e. Îxtîsara wê ne hinkî naveroka semînerê bi xwe jî dikuje yanî zeîf dike. Yanî ez dikarim mîsalekê li ser wê fîha şiyûx ew ê ku hinek ji şiyûxê rica dikîn ew ê ku alîkar bûn ji min re. Û ew ê ku gelek ji miletê me jî wextê ku behsa wa tê kirin ji wa şîyûxa jî bi îhtiramê zîkî dikin weke Şêx Idrîs Idrîs el-Bedlîsî. Idrîs el-Bedlîsî ew ê ku piştî şerê 1514 şerê Çavdêranê û karê ku bi hemû zuema û qebaîl û eşaîrê Kurdan û wa li rûnê weqana bike û dewleta Osmanî Derbasî welatê Kurda bê û kete heta Diyarbekir û Wan û Mûş û Botan û timamê bê ku fîşekek bê teqandin û alîkar bûn bi dewleta Osmanî di bin navê ino em miselman in û sine ne û Îran dewleta Sefewî Şîa ne kufar in ji ber vî rengê hena ji miletê me re hatibû gotin. Şêx Idrîs Bedlîsî ew ê ku 80,000 beyt li ser Selahaddîn Osmanî nivîsiye di heşt mucelled de, heşt mucelled wesfê Selahaddîn Osmanî tê û lazim e girê de Şêx el-Celîl yê li cem e ew wî tadeka herî mezin kiriye. Ji ji asarê vê sîkolojiyê ya hewta ya ku em wê jî îxtîsar bikin ji ber ku asarê vê sîkolojiyê hene ne li heddê her şeş asar taban gelek asarê hene lê ku me li ser wasekinî me ez gihama reqama hefta ya hefta jî Ez karim bi hinek nuqata ez bidime xuyakirin, halete nercisiye ew nercisiye hubbi zat cem însanê kurd hubbi zat vê psîkolojiya hubbi zat ji însanê kurd çê kiriye ew jî belkî girêdayî ye hinkî bi tebîa çiya ve ê kurda tev çiya ne dema ku xwe dibînê weke çiya xwe dibînê heqî timam cem wî ye. Û ê muqabilî ne erebat e. Ev ê ne tesîreke pir mezin jî li doza kurdî û li û heta derbasî di hala siyasî jî bûye. Her kesek ji kurda wilo bi reya xwe mutemesik e û dibîne ser rastî ye û xeyrî xwe dibîne li ne ser rastî ye û ji bo wilo jî dema em nikarin wan nakokiyên nav xwe de çareser bikin. Mixabin ev hubb zat wana û ev hala ferdî ku li cem her însanekî kurd heta întîqal bûye derbasî hala seqafî jî bûye. Nivîskarê Kurda mêzêne her nivîskarekî dixwaze êdî kêm bike. Heta yekîtiyê nivîskara rewşenbîra dema ku çê dibîn jî wilo di halek xwe şeklî de dimîne, di nava wa de bi xwe dev tavêjine hevdu. Wek mîsalekî jî ez ez karim bênime ser ziman beriya çend rokî ew festîvala ku li Duhokê çêbû, Ya we teva û tev de zanin bê çiqasî şerê wê hate kirin. Temam yanî tiştek bê kêmayî tune ye. Kêmayî derketin lê çima hewqasî şerê wê hate kirin? Çima hewqasî şerê wê hate kirin? Ev jî netîca her kesek ji me xwe dibînê wek çiyakî û ev şaştî ji xêna şaştiya pê ve em nabînin. Şaştiya bibîne bes şaştî bere ji bo avakirinê bin. A dîtir mesela ku em emcadê xwe, qadatê xwe em dişkênin. Em ji kêmayî wa pê ve nabînin. Yan em ê kêmayî ne nû ji wa re bînin. Em kêmayiya em ji cem xwe çêdikin û em kêmayiya ji wa re tênin. Dema ku miletê alemê, rewşenbîrê wa, museqifê wana, zanê wana wa kêmayiyê qadatê xwe diveşên didine elîkê û tişta ji cem xwe zêde ewsafine didine qadatê xwe û filma û pirtûka ser wa çêdikin, ême em eksê wê dikin, em wa dişkên wa kêm dikin. Ev jî yek ji û ji wa asara ye, ji asarê wê sîkolojiyê ye. Hala dî ya xiyanet, el-xiyane we-texwîn, tim û tim ew hevdu xayîn dikin û ji xwe beşek mezin di dîroka Kurda de ji xiyanetê yanî hedis wela herec. Em me pir xiyanet bi hev re kiriye. Me pir xiyanet bi bi qediya xwe re kiriye. Lê zêdeyê wê ne التخوين dema gihaye derecek halek şe'bî. Dema mesela em ê dakevne şer'ê şîarat ne hildin, em qadatê xwe xayîn dikin û em ne şûyê jî dihisin ku nû me me încazeke mezin kiriye. Dema em vegerine malê ke nû me tiştekî pir hêja kiriye, dema ku em qaidekî xwe, zeîmekî xwe em xayîn dikin û em tişkî pê Pê ve nahêlin tişkî baş di jiyana wî de, di şoreşa wî de, di keda wî de em tişkî nahêlin. Em pê dihişin ke nû me tiştekî pir hêja kiriye. Lê em ji bîr re dikin ku xidmeta herî mezin me ji dijminê xwe re kir. Ji ber ku dijmin eynen vê dixwaze û mistehid e pera jî serf bike û serf dike jî. Yek jê me behs kir ku yê herî navdar di dînê îslamê de kurd bûn û bêhtirê xwe xidmeta seqafa erebî û tirkî û farisî kirin. Fî qismê dî ji vê fîyê gelek şêxê dîn, rîcalê dîn bêhtirê xwe ji xwe em wek em zanin jî gelek di meseleyê riyê dîn de girêdayî ne bi dijmin ve, bi dijmin ve. Yanî ne hemû kesê rîcalê dîn bi wek heqîqeta dîn ya wek ku îman pê anîne di mesela mafê mirova de, mafê însana de nêzîkî dibin. Ewana dijmin ew bi xwe îstiqlal kirin û ew dane pêş û alîkarîke mezin bi wan re kirin û camî û teqiyat û meraqid û çêkirin û mirîdê wa çêkirin. Ewa jî xwe bi dewrekê rabûn, ew kesê ku bi şoreşa dirabûn, şoreşê kurdî dirabûn, weke Şêx Seîd bê, weke Berzaniyê Nemir bê, weke gelek ev şoreşê ku dema ku dirabûn, ewa rîcalê dîn di ne mirîdê xwe de ew didane xuyakirin ino ev dijî dîn in, ev dixwazin dûrî dîn kevin û heta digihane asta ino kufrê. Lê bi muqabilî wêne selatîn û rîcalul hukm ê dewleta wa dewleta digihane dereca ewliya û ewliyaê Xwedê. Mirîdê xwe dikirine weke cêşekî û dihiştin ku tevlî dijmin dibûn û gelek emsîle di vêne dîroka kurdî de hene dema ku miletê me weke ku şerê wa şoreşa kiriye. Belkî dijmin nikarîbû wî şerî bike heta ku ew şoreş têk diçû. Fîa pênca ew ji asarê wê ne ew fîa pênca ya herî hindik bû ya ku bi qewmiyetê ve girêdayî bûn. Bi axa welatê xwe ve bi qewmiyeta xwe ve girêdayî bûn û ew fîa ku bi şoreşa re bûn. Fîa herî hindik bû di nav Kurda de û barê wa gelekî giran bû. Ji ber ku her çar fîê dî ne alîkar bûn bi vê fîa hindik re di nav Kurda de. Zêdeyê wê ne dijmin jî ser her çar parçeyê Kurdistanê tev de bi hev re alîkar bûn û tev li Kurdê ku bi wa ve girêdayî karîbûn şerê wa şoreşa bikin û têk bibin. Ew fîe jî. Bye.